Li Başûrê Kurdistanê pergalek ewqas xirab heye, sîstemek ewqas xirab heye ku pêwîst e ti beşê Kurdistanê wekî Başûr nebin. Ne Rojavayê Kurdistanê, ne Rojhilatê Kurdistanê, ne Bakur heta pêwîst e Başûrê Kurdistanê ji gendeliya mala Barzanî bê rizgarkirin. Du hêzên pêşmergeya hene. Nêçîrvan Barzanî dibêje, Pêwîst e YNK û PDK destê xwe ji hêzê pêşmergeya bikişînin. Eger ne, ew hêza mayî jî wê nemîne. Rast e be pêy yasa, Serokayetî Herêmî Kurdistan erkî fermandeyî giştî hêzekanî pêşmergeyî li ser şan e. Belam bo ewey çaksazî û yekxistinî pêşmerge cêbecê bikirêt, debê partî û yekiyetî be bawer û bê peşîmanbûnewe biryar biden ke destî hizb li ser pêşmerge helbigirin. Debê kotayî be destêwerdanî hizbî li naw karûbarî pêşmerge de bihênin. Bew şêweye çaksazî û yekxistinî rasteqîney pêşmerge dest pê dekat û ser dekewêt. Eger ne, legel hemû nakokiya siyasiyekan de ewey cêbecêj kirawe heldeweşêtewe. Belê we temaşe kir ku çawa behs dike, dibêje, Hêzên Pêşmergeya pêwîst e YNK û PDK destê xwe jê bikişînin, bi awayekî bi biryar tev bigerin û poşman nebin, eger ne ew hêza heyî jî wê têkere. Belê dema dibêjin em naxwazin Rojava wekî Başûr be, em naxwazin Rojhilat wekî Başûr be, hinek wê yekê berwajî dikin û tevî hev dikin û bi awayekî din nîşan didin. Lê rastî ew e, ti Kurdek, ti Kurdistaniyek naxwaze Kurdistan wekî Başûr be. Ji ber ku Başûr dizî û gendelî û pîsî û xirabî û bûne çete û hêzê pêşmerge her kesê hêza xwe heye. Pêşmergeyê YNKê, pêşmergeyê PDKê, pêşmergeyê Partî Sosyalîstî Kurdistan, Partiyên Ram Yekgirtû, Partiyên Îslamî her kesê xwe re hêzik heye, Tirkmena hêzik heye, her kesê hêzik heye, her kes xwe re hev dikuje, hev direwîne, hev dibe. Destê kê di berîka kê de ye kes nizane. Niha hindik mane ji bo petrolê hev bikujin, bikevine qirka hev şer dikin. Wekî ku serkeftiye, tişkî serkeftiye jî dixwazin têxine çavê Kurdan. Nexêr, qebûl bikin hûn têk çûne. Wê rojekî Kurdistanî wekî Qezafî bînin serê we jî. Ew roj nêzîk e.